Çale pûş û dar e, dor paşaniyê meşk û mar e. Derketiye eyazî sar e, gur nêzik bûyî zûz kenar e. Şev şeva çolê pûş û dar e, dor paşaniyê meşk û mar e. Derketiye eyazî sar e, gur nêzik bûyî zûz kenar e. Ay lê zûz kenar e lo. Lo şivano yar şivano, lo şivano de qurbano, gerîk bezro bû xudano, geriyê bezro bû xudano. Ey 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 lo şivano yar şivano, lo şivano de qurbano, gerîk bezro bû xudano, geriyê bezro bû xudano. Şev em bi roketûnê. Cîkê meske kuçikê me jî nû bûn. Min cîkê meske kuçikê resayê da bir bi du gir birin. Min ji kevan dirêj kir û me wê riyê bizbenê ortê berê min. Cîkê meske tiştî pele min wa ezom ku gure. Çing bere ro ey ro çing xwe dûr kir duwar xelan rivî çû. Paşê me peza kir ez vêne kere me rivî min û Hesen kirte wele min û Hesen min got min ket gizem kir. Ket tevî wezir te ez tevî wezir hatim derî ker bibin erdê war zin gir. Ez zang lûde dostim min ker not min û kera çûmo not. Po ez dostîm ke gurî wetî nober hur zin rib rep repo min jevî wezete demek ew dengî min dilemiştiye. Min çin golo tu li vir raşt gerî ke çin kira gavne tu mû gîs Pirî serçav min, min cîle şoş kir, mişka şoş kir, mişka şoş kir. Kaş bi şiva rivît pez veda kir. Peki cara gul kada nov pes yani yani İşte niye o fize de xof day rum, rum şuş. Tucara ver nekir. Tigirt yani bozan durum tikirin tigirtin. Tucara nekir nov pes. Te çend sal şivanî kir? Wala toplam marhada daha hani. Yani Bes. Bak marka ve deponza gider. Vaç. Kır kır hip kır. Deponza gane. Tu siz eşkere çûyî? Tu siz eşkere çûyî bes? Valla siz eşkere çûyî bes. Wala bekçi şu şuma. Amniz ki semo duma nivo Mehmet çûyî belo. Mer Mehmet am şu. Zot mi çuvar inye bak işte. Boş mol bekçi şu. Se çor sor sar mol bekçi şu. Şey şu başı. Pazaka u beni boz bir tabi girin. Boşum abi işte. Ne de sonra pazaka genç yerin. Avşma cişt. Ama no zaten gelmiş. Em rawanî? Hem de gel kazın. He? Tu şivan bigire em ben gund çıkartmış. Kuni rahmi gelmiştim. Kujan rahmî de ne? O bunu onu onu. وخوني وشيتني ركن حسب ما عجبه ولا الرص جميل وخوني الجيب هو حرمه شن ايه قولوا جمالي عجبك لا يقولوا عمرك وخوني جمالي عجبك Var var. ولا helal olsun. Necip çend sal çû mektebê? Valla nizam fehmi ait mara kulini bir Ya te vesiye got at şeş şeşo Kaç şişesi kaç mera mu ha nizam be kaç çantol mu Şu zaman bazakini. Az yani az ama terk tom az az da meşi şaşın. Belki nasıl şaşın. Belki yüzü. E çi hatiye bîrê te can? Valla şey. Yani az bir soru şu mektep ziyad zorma. Ama kam çünce mi kire kurdun yani ni vangam çıkın. Ni mine kurgan o şasul hasul. Yani en az da valla mamki hayş da. Havun yani. Peki tu çi ew bê? Ol peşum mecbur da tırre çum perşom bum. Yalnız biraz biliyordum demek ezbere bir 79 yaşım botum. Pek sıkıntı görmedim yani kapılarda. Açım derbas bûm, çalışmış bûm, pır çalışmış bûm, pır para kazanmış kirim. Ha, ben ha, kıymet ne zenim meskara. Solmuş. Tu çû Almanya? 6 ma, 8 ma Almanya'yım, şu ve 6 sene Hollanda'yım. Hollanda 2 sene sıfır çift var diye çalışmıştım. 2 sene kıtım. Ama en Almanya'na, şu kaçak Almanya'na namussuz. Peki me jî te ji vir hez kir ji Ewropa hez kir? Wala yore memleketi xame hemiş pir yore. Avrupa hez nekir çima ha hak, hukuk, bu korku, bu ya ki Avrupa dünyada bulunmaz bir nimet. Tül vedere şöyle bir korku çi bu bedi az jakuma ba ma çi Avrupa'da öyle bir dert yok. Klokitay başarılı, kaçketay başarılı. Zaten adamlar yardım ediyor. Yok yani bir şey yok ama memleketi, mecaz, yöreme, gerçekten köyümü çok seviyorum. Hele köyümü çok çok seviyorum. Ne mutlu ki Karacadağlı'ma, halkı. Sen halkı ne dara ne derse. Tu kesimden geriştine, kesimden güçtüne. Ama halık halık halık. Peki hene me jî? Karacadağ, Karacadağ çok kümenen. Peki bize jin Ne iyi gibi bekar. Ha معلم Evet. Hedin Hadi Avrupa. Bana mektep gittim küçük. Öte yetine konu diyor, şu an kaç gibi gelmiş. Ona Peki me jî tu çerokek zvanî çerok. Mesela ki çerok. Mesela keseşler şu kot bunu. Valla Fehmi ayıtan gözü oraya. Onu düşünmem lazım. He? Evet düşünmüşüm. Ay, çabuk çiçek ki. Bir bu bekliyor şu kaçlar mesela Ya işte şuraya bekleyişmem abi ayıbın. Ona ne ne. Ona kotmak. Şuraya bekleyiş. Şuraya bekleyiş ayıbın. İfatem çok. Yara tav. Atım tadavdan pırıyor bu. Vallahi. Pırıyor bunu. Ya ki millet diyor ki Doktor şunu tu mecid ro digri. In mecid du bir taşur gın. Lo. Du tane ke jet ki hamsi ka tu tane. Yani jire. Pır Du tane ke jevan aydan. Tu amza ka tur arde hazu ditin. E bu diyor nure. Nani korka mo pırra. Mene bu do boy tore tore tore. No no yorum korektif korektif korektif. Korektif korektif. Çoy şekil mallayı mol gedi. من خودی به جمع پاکتی می چوی هر رو شیخه 100 گرم چوی شکر bu. آره. ما چوی قبل bir damari حول ما geçmişti. Normal. Ya tüm bu rahmeti bu. Ye, mononi korku pro, mononi korku. Tu go boy tore tartı. Mar ya. Çend kerî xewin? Onlar ki son en son ben iki biliyorum. Ben de şu ben Du kerî xewin. Aziyet bergeniz Çend şivon? Çok şivan kan. Ya bak o bak o şey bir şey. Az onun bilmiyorum az daha dönemi nasıl. Bak tek açım. Ek bak o yeki pek. Bir şey değil. Bu seman az zaman taraf ne? Şey Çi ki o çiçeğe? Ana ala o Kara Osman Gamca o Usul Ahmet Taka o Efendim Şahmi o işte Kevin o Miskin Ham Kore o Miskin Ham Kore o Şimdi dur. Dur. Dur, dur. Havaz lokê keme? Ki Osman Hasan. Su ismi ma var İnönü. He. İnönü'yü daha doğrusu hani ben de İnönü'yü. Her şey geliyor. Yani o jî toka tura eten Hadi, e bari vatana adana, şu vatana şunu turla, şu turla vatana. Gündeken no haketi dana. Tabii. Gündeki. No haki aynı. Çerkez ediyor, Çerkez. Ha çekez dedim. Ela dokete, dokete şkü. O kemini umari vatana. Şolsare. E çin havdi dine peki? Kemi şu kokayım vereyim. Hoş dini Kaderiyle yapmış. Yani çıktı, şimdi Azerbaycan. Mecit Bey gelek spas ji bo röportaja te ji bo hevdîtina te Bê çavê xedê mavê te reklam derin derin. Bê me çi? Ya tiştî xoşî bû. Xoşî teşekkür dikim. Spor. Spor dikim. Hep Holandî bizan ziman Holandî. Holandî bê me çi? Te bîr nekir. Xudana.